Ev navendeke rêxistineke mirovî li kampa Holê ye. Mêrek ji malbatên DAIŞ'ê yên Iraqî pakêta xwe ya xwarinê wergirt. Dibe ya dawî be. Ev alîkariyên xwarinê bi piştgiriya darayî ya USAID dihat pêşkêşkirin, lê niha ew piştgirî hatiye cemidandin. Jinên malbatên DAIŞ'ê li kampa Holê dibêjin ku heger nan, av û alîkarî tune be, ew ê çawa debara xwe bikin. Nan, av û xwarin tune ye. Ard jî ji bo nan tune. Perê me jî tune ne ku em bikirin. Biryara Serokê Amerîkayê Donald Trump ya rawestandina USAID'ê, ev biryar li herêma Kurdî li Sûriyê dibe sedema aloziyê. Du kampên malbatên DAIŞ'ê li herêmê hene û rêxistinên ku alîkariyên xwarinê pêşkêş dikin, aboriya wan 90% xwe dispartin USAID. Rêvebira Kampa Holê Cîhan Henan dibêje bêyî alîkariyên xwarinê dê kamp ji kontrolê derkeve. Ê karîse bû, milet ser serê me bû. Ê ku ard dikirî, ê ku dihat ji me re digotin hûn yanî em ê derkevin, derî ji me re vekin ji ber ev munezeme nema tê ser kar. Ê ji ber dev ji merkezê dixwe cihê dixwe berdan û çûn bê ku Ji me re bêjin çi mesele ye yanî qerarekî navnetewî bû ama rastî pir bandora xwe li ser vê kampê hebû. Karbidestên Kurdên Sûriyê dibêjin ku ew bi tena xwe nikarin bi barê kampa Hol û Roj yên taybet bi malbatên DAIŞ'ê rabin. Nexasim ku piraniya çavkaniyên wan yên aborî bi sedema êrîşên Tirkiyê yên berdewam hatine birîn. Çavdêr bawer in ku kêmbûna alîkariyan an birîna wan ser malbatên DAIŞ'ê wê wan bêtir nêzîkî DAIŞ'ê bike. Berê belkî ji xwe difikirî wê çilo sela xîzaî bieminîne û selayînê xîzaî dihat hew ev fikra di serî wî de xamil bû. Yanî ew bizota di serî yî de hîna tiştek tune bû û wê agir pêxe. Bes piştî ev dama iqtisadî ser tê rahiştin na ev bizot wê bi agir. Wê dîs vegere fikra gi ino a DAIŞ hebû ez ê vegerim cem DAIŞ ez ê pêr kar bikim ji bo ez karibim bixwim ji bo jiyana xwe berdewam bikim. Di nava kampa Holê de li seranserî herêma Kurdên Sûriyê bi dehan rêxistinên mirovî yên xwe dispartin piştgiriya darayî ya USAID'ê hene û karê wan niha hatiye rawestandin. Koalîsyona Navneteweyî ya Şerê Dijî DAIŞ'ê û hevkarên wan yên xwecihî rûbirûyê astengiyeke mezin ya dabînkirina xwarinê ji bo bêtir ji 40,000 kes ji malbatên DAIŞ'ê li kampa Holê tên. Ev yek jî metirsiyeke mezin ser ewlekariya herêmê bi giştî derdixîne pêş. Zana Umer, Dengê Amerîka, Kampa Holê.